قبل ما نبلش ندعوكم للوقوف دقيقة صمت إجلالا لأرواح الشهداء. Navê Desteya Çandê Kantona Cizîrê, Dibistana Şano, em xêrhatina we teva dikin ser sera û ser çavan. Ev çola vala û fire ji mir bûye welat. Xweş Ev çola vala û fire ji mir bûye welat. Oh! Penaberî, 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 penaberî ta ku em bi vir diketin. Çi nexweş in. Nikare bînî ser ziman. Na. Gaza ne. Ema ya sûcê me kişe. Me nikarî wiha ku bixistaya. Pirsgirêkek pir mezin û pîs e. Ka, ka em ê çi bikin? Yanî em karin bêjin îro şanoyek li cem me heye navê wê na bi erebî Errecul Lezî La Yatî û Êgo nayê. Nivîskar Riyad Osmat e û lîstikvan Ebdicabir Hebîb yanî ez û Ebdilmecîd Xelef û ser ronayê Ciwan Silo û ser muzîkê Malek Fewaz e. Şanoya me bi rastî em karin bêjin ser penaberiyê Ser ew cihê ku ên û ê penaber dire û çi rewşa wî nayê. Di do li wê dekê hevdu dibînin her yek ji wana bendî ên û hanê rokê roja ya tera ên û em ê ji vê şikê xelas bin ya na. Bendî yekîn in ku bê wana ji vê rewşa hanê a pîs xelas ke. Her du bêhêvî dibin. Yek ji wana yek carî bêhêvî dibe û yek ji wana piçikî yanî ewaya pê zane bê çi heye. Û lê ew jî bêhêvî ye, lê xuya nake ku ino xwe dike ino ew ne bêhêvî im. Ji ber wilo heya îja ev tişta ya di navêna wa çêdibe heya yek ji wana dipirse dibê gelo wê sibe ro derkeve yanî bêhêvî nemaye ku ino sibe derkeve. Ê hevalê wî jê re dibêje ma qeyn ro dernakeve. Dibê ma belkî ji nişkê sibe ro dernekeve. Ev dikare bêje naveroka vê Bi rastî şano berî du sala Em di mehrejana yek ta li navendê me ev şano pêşkêş kir û di wê şaxê me rastî yanî me dixwest ku vê şanoyê li gelek ciya wek em biaridînin. Yanî çi derfet bi dest me keve em diaridînin û îro bi rastî me got me got yanî em dixwazin ku nû taba me wilo nere. Me xwest ku ino em wêna têxin televîzyonê de bisewirînin ji bo xatirê wilo îro ev erdaya ji bo wilo yê bi rastî.